Bes e cilka xewê bavê li te şerm e tu razabî. Bizane ku cîhan dewr e divê her dem tu pê rabî. Şev û roj tim wek hev nayên cihû warê xwe diguhêzin. Di vî çax û zemanî da divê pispor û zana bî. Ji karwanê dem û wextê nemînî tu li paş kurdû. Bi hêvî û bi lavlavan ew ê heqê te winda bî. Bi ilm û xwendin û zanîn divê pişta xwe bijdînî. Bi kona re bid û bistî ne yê sîwa ku werdabî. Dema kar û xebatê ye xwe med alî kî dem sey de, bela para te ya şêr be ne ya wawî ku hirça bî. Heq û edalet xurtî ye ji mêj ve hatiye gotin. Di destûra Enûşêrwan di qanûna Hemûrabî. Nezanî derdekî zor e xebat te pûç û vala ye. Bi ka û kî nezanî tê şivanê kar û berxa bî. Ev ê êşa sedê salan nekî derman bi zanînê. Di bin destê neyaran de tu dê reswa û kola bî. Tifing û xamek û herdu li meydanê nebin hemdem. Tu nagihêjî tu armancan eger gurçik jî pola bî. Welat keç ap û dotma me bilind û çavreş û rind e. Divê îro li meydanê wekî Xesro û Kawa bî. Kum û kolos li ber lingan nedî erdê bi gernasî. Ne parêzî ji xwînxwaran bi sîngê gew tu şa nabî. Bira tîrêj bi dilxwazî didî ber te riya jînê. Welat doj e eger tê da ne serbest û ne azad î. Bi hêvî me ku şi'ra min ji te îro bibî dersek, nebî xurdê çira kuyra ne bi lûra li ber gavî.